Navçeya ku ji gelek şaristaniyan re marovaniye kiriye. Navçeya ku bi tevê nebiyan şeş pêxember derbas bûye. Navçeya ku bi diroka xwe her dem li pêş e. Vê heftê em navçeya gelê ya Amedê tînin ser ekranê we. Navçeya gelê ango Egila Amedê. Navçeyekî gelekê dîrokî ye. Navçeya gelê ku 52 kilometre durî navenda Amedê ye, niha bi geştiyar, bawerî, tabiat û çanda xwe eleqeyeke mezin dibîne. Bîst û du hezar kes li vir dijî. Ji wan ji sedî 95 Kurd in û bi zeravayê 2 milî daxivin. Bajarê Egilê yekem cihê serdana me wekî ku hûn texmîn dikin ev türbe ye. Li paş me türbeya İlyas pêxember û Zirkif pêxember cih digire temaşevanên hêja. Ev her du pêxember dibêje ji bo ola İslamê gelekê pîroz in. Ji ber ku wekî 24 pêxemberan navê wan di Qur'ana pîroz de derbas dibe. û ji bo belavkirina ola olê li vê derê jiyanê di wexta xwe de piştî ku jiyana xweşdestan jî li vir hatin definkirin. Beriya ku li vir bê definkirin dibe gora wan li keleka bendavê bû. Piştî ku bendav avayê bilind bû şûn de gora wê rakirin û anî tin li vê dera danîn. Ji bin erdê gelekê cihekê bilind e gora wan û wekî türbeyê niha ji bo serdêran jî cihê serdanê ye. Salê hezaran kes serdana vê derê dike û ji bo her du kesan duaya dike ji Xwedê re. Her wiha du heb nebî jî li vê dera cih dikirin. Li vê aliyê jî gora du heb nebiyên ku ji bo ola İslamê gelekê kar kirine li vê dera ye. Gero bên Egilê hûn ê bibînin ku cihekî gelekê mezin ji bo wan hatiye veqetandin û hezaran kes serdana vê derê dikin. Her wiha li ziyaretgeha navçeya gelê ya Amedê ku gel bawer dike gora Zirkif û İlyas pêxember ku navê wan di Qur'anê derbas dibe û hev pêxemberên din jî li vir in. Bi bendava Kral Qizi, Sanêjên avê û diroka xwe bala geştiyaran dikişîne. Bilê niha jî em hember gora Zirkif pêxember û İlyas pêxemberin gora her du pêxemberên ku di serdema bo belavkirina olê hatibûn ser vê axê li vê derê radizin û li vê derayê. Di cihê wan em dibînin nêzîkî 2 metreyê dibêjin gora wan 2 metre û nîv 2 metreyê. Dibêjin di vê serdemê de qama pêxemberan gelekê dirêj bûye. Her wa kesê ku li vê dera kar dike dibêje qama pêxemberên ku li vê derê radizin 2 metre û 10 santimetre meşevanên hêja di vê serdemê de qama wan bi vê rengî bûye. Her du pêxemberên ku ji bo belavkirina ola İsa vê di vê serdemê de hatine jiyana xweşdestan e û navçeya Egilê jiyana xweşdestan e li vê derê radizin. Beriya ku bendav bê çêkirin li xwarê bû gora wan piştî ku bendava çêkirin şûn de ji wê rakirin û anî tin vê dera niha li vê dera radizin her du pêxember. Dema ku demsal bihar be û geleke rewş baş be geleke serdana vê derê dike hezaran kes berê xwe di vê dera û ji bo her du kesan duaya dike.
Gerame ya navçeya gelê berdewam dike nahajî em ê cihê durekî binin ser ekranê we lê ji ber ku dibin me navê damayê em ê keştiyê swar bibin û hem ser keştiyê bigerin hem jî cihê durekî binin ser ekranê we. Em li ser bendava Egelê li ser şema Diclê bendava tê çêkirin li navçeya Gelê ya Amedê. Berê ku ev bendava vê çêkirin de dor gelekê gund hebû. Lê piştî ku bendava tê çêkirin şûn de hemû gund jî dibin avê deman. Cihê dîrokî jî gelekê dibin avê deman. Lê piştî bendava tê çêkirin şûn de jî ev navçe wekî cihê turîstan ji bo serdanê. Niha jî gelek turîstên navçeya Gelê û li ser bendavê bi keştiyê rê digrin derdikevin seyraneke. Cihê dîrokî ku li keleka çem mayî jî bi vê sayê dibînin. Niha me jî wisa kir. Em bi keştiyê derketin seyraneke û em cihê dîrokî em ê bi keştiyê bibînin. Lê niha gelek hûn dibin avê de xuya nake. Kesên ku bên vê dera jî ji bo dîtina van cihê dîrokî divê hinekê rê bigirin û tikê keştiyê swar bibin. Ji bo turîstan jî cihê serdaniyê ev der ji ber bi keştiyê hem seyraneke dikin hem cihê dîrokî jî ji nêz ve dibînin bi sayê. Di pêşerojê de navçeyê wê li herêmê bibe cinneta geştiyariyê. Xweşikayên tabiatê yê li navçeyê nebûna nesibê tu cî. Ev cihê ku wekî qeleyeke xuya dike bi rastî ne qelê gor e. Gorê qiralan temaşevan hêja navçe Egila Amedê li keleka behriyê ev. Di dema xwe de ji bo gorê qiratê de razên hatiye çêkirin, kevir hatiye qul kirin û gorê wan jî kirine wê dera. Di dema Asûriyan de hatiye çêkirin. Lê Ermenan jî dema ku li vê dera hukmdariyê kirî wan jî bikar aniye. Wan jî wekî mezeleke bikar aniye hem rêveberê Ermenan hem qiralê Asûriyan di vê gora ku wekî qeleyeke wekî kevireke xuya dike di vê radize û gorê wan jî li vê dera ye. Li keleka behrê jî dikire ji bo hatina vê dera li ser keştiyê em nahesekirîne. Em jûr derketin rê heta vê dera hatin û ji bo serdana vê qeleyê ku em ji nêz ve bibînin me hineke rê girtin ser behrê. Ev qele di dema hukmdariya Asûriyan de hatiye çêkirin. Ev rê jî rêya qeleyê ji wan yek e. Dema ku bajar hêj be me navê de nehatu mayîn ev rê de hate bikaranîn. Hûn dibînin merdiven heta xwarê diçin. Yani heta ku av gîştiye merdiven heye. Bê merdivenê hûn derdikevin jora qelê temaşevanên hêja. Di vir ketina wî ye di jor de jî rê hatiye çêkirin û ketina wî hatiye bikaranîn. Ev rê di dema Asûriyan de beriya 1000 salan hatiye çêkirin. Bi kedekî diyarek û kedekî mezin hatiye çêkirin û hundirê kevir vala kirine hundirê kevir hemû honan dire bi vê şeklê çêkirine. Di wexta ku hêj vê bajarê dibime navê de nehatû mayîn ev rê de hate bikaranîn û gelek kes vê rêyê bikar danîn dört ket jora qelê. Lê niha ji ber ku bime navê de mayê rêya wî ketina wê jî geleke zehmet e em piçek derketin jor lê ketina wê de ra piçeke zehmet e ji ber wê divê nekê rê bigirin.
به تماشاوان هجا امنك وستیان جبر کو منک مگریان لویدرا لناوچیا گله و منک وسم مگم بشک خوارم بخون ما پرسی گره لویدرا چه تی خوارن چه نافدار لویدرا همو کسین کو لویدرا دجینج گوتن معسی نافدار معسی که بیرنگیه جرا دبیجن چاپو Karagöz. کو زازاکی دبینچه Zazam da be Bızır. Türkiye jerde bejin Karagöz zazaki jerde bejin Bızır ev masi leverteye girtin nefsa Vray. Göleta vray. Çama geliyordun egli Egli. Baraj Egli. Şu vakti teye girtin vaktavi heyin Vaktavi her zaman te girtin ama avini ekseri Sibiye mi degri. Ha sersi bir Ser Sibiye yani. Yani hatta gelme ve tüşüne yani tüşüne diye bamasi. Unçava çedikin yapı Çava. Unçava çedikin de sordikin Bu tavay da. Ndortik tavayı Onda nefsa tavar yağım tavay. Bir ağda çedik yağcı. Yani emser tüpü de tava masi çeynak. Va şma Yani müşterime var dokazı. Ha Müşterime de ve car ki tüphani ocak tüp kesinlikle de gerek kullanmış ne ki ezin de gerek mera ezinle pişirmiş bir Ha ki. tamam hoştur da Tamam yok hoş bu ya. O gerek ezin be. Ezin de kabin işte Avana ezin ge. Va Masi ezin yani tavaya ezin Betir ge. tamam Tamam hoştu be. Ve temaşavanı heyecan abi cardım bejin Bızır. Bızır Bu şeş cardı bejin le micara kedin navi örnekir Bızır cerada bejin tenelle egli le ve derete xwarin maseke xoşu hejaye çem digrin saatin sıbeh de havine taqız bere xudun çem o çem digrin ve masi pişti sor dikin li ser ezink te sor kirin pişti ve jite hem berime te peşbere ve rasti dimine ke hejay xoş xuya dike gerunatın egli biyame ve masi tam bikin و ناجمه برنگی بکن تو مزه که خوشم میتونم بکن شبوه نهايم لجيك رنشتنه لكلكا تشمه جيك وصدقاتي ومذكر منظره كيجا لفيدرا ببينن وشاكي خوشي ببخن الدا لعاليه كتشم نكارن دبيجن دعالي جبركو عاليدن جي رنشتنه برزت نينه لفي عاليه تشم جي رنشتن اخوارن وخوارن جهيه وندكارن لفيدرا رونن بهوان خوره بدوستي خوره ونكارن رونن چايا خو ببخن ومنظره كيجا تماشا بكن هر وهم گر وبخوازن جو كارن خوارن جي لفيدرا بخن hem temsal havim be gelek serdan ave deredi ke o qarabalga ke prezede heye le bahare de uzbistan de perkes bere khuna de vedera na temsal gelek xoşe gerum ben egle biyam ben vedera serdan ave dera jibikin uçaya ke le hemer manzara xoş ve Egle ciki xoşe, ciki gringe o dirokiye. Yani hunji dibinin ku dirok gelek kev egle heye. Nahal neze Diyarbakır, belki neze Ahmed'e egle ser turizmeji ciki xoşe. Ahmed'e bir roje bir sedan kesti egle. امجی براستی نه نهال اگلی جبر که daha پر daha millet که gel به اگلی امجی نه خبات خال بروی دست پیدا کن لسر توریسمی اگلی هم دیروک هیه هم باور دیجی هیه هم بچه مکان زکف پیغمبر علیه پیغمبر اگلیه د جهان دا اگلی başka cetüneyi hem باوری دین اسلامی اولوژی دگلی هیه هم دیروکا کevin هیه
çem heye, av heye, baraj heye. Beli li navenda egle, li navende ji sedî nodu nehe. Nodu ne bi zimanê dimilkiye mezazakî peyvin. Li gunda jî ji sedî heştê kurmancin. Yani gundê egle. Ji ber xasê navendê belê zazane, ji ber ku navenda egle zazayê dimilîne û gund jî pirê wan kurmancin, hem gundî xweş bi dimilkî dipeyvin, hem navenda egle zaza jî xweş kurmancî dipeyvin. Her du zimana da jî li vir ne piskirî, yani herkes xweş xeber di. Ji berî qasê navçeyek pir xweş e eglê. Yani kültüra wê ewa wê pir xweş li berê kemasî heye, gelek heye. Li ser navê turizmê û aborî û tişta da nas kanin vêya jî bêjim nihana misafirkî em bêjin were eglê. Cê ku bimîne tune ye. Vêya ez naxwazim bibêjim. Li berê di demekî nêz belkî di nava salekî da va tiştê em bêjin girîng, işte em bêjin otel bi xwarin û vexwarin heye li vir mesela xwarin masî jî pir tê, xwarin li vir millet pir ji amade tê ji berî qasê. Li berê ji bo qonaqlamek tiştê dijî hene. Evana di dema nêz da gerek li vir ava bibin. Ji ber ku ava bû şûn da hîna tiştê bikin heye. Amede li navçeya gelin temaşevanên hêja ev qela kun paş min dibînin di wexta Asûriyan de di wexta Asûriya ku li vê bavçeyê hukmdariyê kirine hatiye çêkirin. Beriya hezar salan mesa vê wextê dikin hêjî hebûna xwe diparêze û li ser piyaye. Her wiha ji bo gelek şaristaniyan jî bûye war ev qele kî hatiye li vê navçeyê hukmdariyê kiriye berê xudayê vê qelê û li vê derê serdestiyê kiriye. Laleyekî wî çem, laleyekî jî newan heye. Çend tünel ji xwarê derdikevin jorê û mirov digîjine vê qeleyê. Her wiha çend bîr jî di nava qelê de cih digire û ji bo baran bibare bikeve av bikeve wê dere hatiye bikaranîn. Ji bo pêdîviya ava ve xwarinê kesên ku di qelê de dijîn di serdema xwe de hatiye bikaranîn. Niha hinek hilwê şiyabe jî çend bermahî ji qeleyê maye lê ji ber bê xwe dîtiye ji ber kes lê xwe dî derneketiye gelek hilwê şiyaye lê hûn bên û dikarin vê bermahî ji nêze bibînin û dîmeneke hêja ger hûn bên vê dira li hemberî wê ye.
Nahaji em lember preke dîrokîne jir dibêjin pira deve geçîdi. Anga pira hestran tê binavkirin. 15 deqe ji Egilê dûr e dema ku em bixwazin rê bigirin pişekî ji Egilê dûr bikevin li ser rêya Amedê jî xwe. Hem ji Amedê hem ji Egilê hûn dikarin bên vê dere. Ji bo ger û seyranê cihatiye ve qetandin li vê aliyê jî pireke dîrokî pireke behemba li pêşberê we ye. Di se sala 12 de tê gotin hatiye çêkirin lê dîroka wê ya rastaqîn hêj ne diyar e. Nêzîkî 800 sal temaşevan hêja emrê vê pirê heye. Dişibik pira deh derî ya Amedê meyanî dib ser ekranê we aynı dişibik wî. Tu dibê qey kopya wî li vê hatiye çêkirin. Lê ev pir tenê deh deriyê wê heye. Li Amedê deh derî bû. Ev heft deriyê wê biborin li vê derê pirekê gelekî dîrokî ye û dibêjin 800 sal emrê vê pirê ye. Du hev gundan girê dide hev ji bo wê ki ciyekê geleke giring e ji bo gundiyan û ji bo dîroknasan jî ciyekê taybet e ev der û bên Egilê biya me ser rêya xwe serdana vê pira dîrokî jî bikin. Destê me ji navçeya gelê nabe lê em jê xatir dixwazin û berê xwe didin ware kedin.